Destpêka meha Remezanê yanî ji sibe û pê ve pêşangeheke şêwekarî li Hewlêrê tê vekirin. Tabloyên ku di wê pêşangehê de têne firotin jî wê ji bo karê xêrxwaziyê ya ji bo penaberan wê werin xerckirin. Mihemed Şerîf Mihemed Serokê Rêkxistina Hîtma ji Rûdawê re dibêje ew pêşangeh wê navdewletî be ji ber ku ji xeynî ji bilî şêwekarên Kurd hejmarek şêwekar ji Tirkiye, ji Berazîl, Almanya, Norwêc û gelek welatên din têne vê derê Hewlêrê û tabloyên xwe pêşkêş dikin yan jî tabloyên xwe dişînin li vê derê têne pêşkêşkirin. Peyamnêra me Helebçe Sadûn serdana cihê pêşangehê kir û raportek amade kir. Nîzîk wê li Hewlêrê pêşangeheke şêwekarî ji bo hejmareke şêwekaran were vekirin. Ne tenê şêwekarên ku li Herêma Kurdistanê dimînin dikarin beşdar bin di wê pêşangehê de bi tabloyên xwe belku li dervê Herêma Kurdistanê beşdar in tê de. Ew tabloyên ku di vê pêşangehê de werin firotin xerciyê wan wê ji bo karên xêrxwazî di nava penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê were xerckirin. Zanyariyên bêhtir niha Serokê Rêkxistina Hîtma bo Geşepêdana Mirovî Kek Mihemed Şerîf Mihemed gel me de ye. Mamoste eger tu ji me re behsê bikî. Ev çi pêşangehe yanî hinek zanyariyan ser bide me. Destpêkirine de bi xêr hatina we dikin. Ew pêşangeha tê naskirin bi navê em bi aştî bijîn. Pêşangeh navdewletî ye. Teqrîben 70 tablo ye. Ji 70 tabloyî jî 35 şêwekar in. Yê ew navdewletî ne, hemî ji her welatekî ne yanî her welatekî cida ne, her yekî bi tablokî piştdar bûye bo arîkariya çalakiyên hêtma li nav xizmeta ew kesa bikin. Nimûne, yek fêrî dirûtinê dibe, tu dikarî makînakî jêr peyda bikî. Yek fêrî helaqa dibe, tu dikarî jêr edena jêr peyda bikî, dikaribî karê xwe berdewam bikî. Kewate ew pereyê ku werin komkirin ji firotina van tabloyan ji bo van kara bêhtirê were bikarînan. Hemî jî ji bo wan kara were înan. Ji bo çalakî hêtma feqet ji bo ew karê ku xizmeta Penaberê me tê kirin di kampa de yanî. Baş e. Ev tablo te gote yê hejmareke şêwekaran e, ne tenê li Herêma Kurdistan derve jî. We çawa nê wisa karîn wîn bidin hev? Nik me pêçekê me heye, pêçekê xas bi şêwekarî heye, 1500 kesê navdewletî tê de ye. Ewana gelek cara em pêşangeha çê dikin îlktronî. 300, 350 piştdar dibe daw pêşangehê de. Bes evana me gelkî jê re belav nekiribû lê nû hejmarek gelek jî me nedixwest yanî. Hejmara wek tu bizanî pêşangehekî qey 50, 60 lewhe, 70 lewhe ye. Fe kesê ku amade bûyîn yê di grûpên me de ne Beşîr jî ew jî yek ji endamê grûpê ye yanî şêwekarekî hatiye naskirin û ser asta navdewletî hatiye naskirin. Fe ew grûpê me heke niha li tabloa me jî her tablokî ewa ne meselen ji Hind e. Ew tablo ji Hindê ye. Ev tablo ji Hindê hatiye. Hindê ye belê. Şêwekarekî? Şêwekarekî Hindî ye ew bi xwe jî dektorekî cerrah e. Ew teqrîben sal û nîv e gel me îş dikin. Teban nerîna wî ji vê tabloyê re çi ye? Yanî cem wana weke tu dibêjî îlah e yanî kesekî û li li ezman e li li milet dimeyzêne. Ew ew tiştê ne başî ku têne kirin ew bi xwe nerazîbûna xwe didê xuyakirin ji ew teserûfatê ku îro têne kirin li ser rûyê erdê. Kewate her tabloyek çîrokeka wê heye. Çîrokek wê heye teban. Feya muhim jê çi ye ya ku giring tê de û ev kesê ku bi me re piştdar bûyîn hemû baweriya wan tiştek heye navê aştî. Îro em di Kurdistanê de wek em dizanin di di vê kêlîka em tê de em bêhtir hewceyî aştiyê ne ku em karibin bijîn. Ne em tenê her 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 neferek di jiyanê de pêwîstiya bi aştiyê heye. Baş e. Wextê em bijin navdewletî te behsê kir te got ji hin ji bilî hindê ji kudê heye jî? Ji Yonan hene, ji Brazîl heye, ji Meksîk heye, ji Norwîc heye, ji Amerîka heye, ji Tirkiye heye, ji hemî welata axlebê wê na hene. Dewletê Erebî jî hene meselen wekî. Misir heye, El Mexrib hene, Cezair hene. Kurd serê sala teqrîben deh. Deh kurd in. Deh kurd in. Ew ew jî kesê ku li Ewropa dimînin, kesên yê ku li herêmê li vir dimînin du kes beşdar in yê li herêmê. Li Rojava ew jî sê çar kes beşdar in bes yek dî li Ewropa dimînin. Baş e. Girîngtirîn tişt ew em bizanibin kengî ye ev ev pêşangeh? Ez nêzîk e înşallah nabê bes em temam bikin nagihê teqrîben bi belkî dehê mangê. Dehê rojî yani em dest pê bikin. Tu wek te dizanê jî serê Remezanê alem hinkî mandîbûye. Bila fêrî hinkî rojiyê bibin di sê roja em ê dest pê bikin înşallah. Pêşangeh wê rojek tenê bê yan çend roj in? Na na çar roj in. Çar roj in. Pêşangehek wê xêrxwazî bê em yanî me daniye li ber çavê xwe hola mîdya. Hola mîdya. Înşallah. Înşallah. Zor spas. Ser çavê. Spas. Kewata Pêşangeh nêzîk wê were kirin renge piştî 12 13 rojan ev pêşangeh were li dar xistin. Çar roja wê berdewam be. Hejmareke mezin ji şêwekaran ne tenê Kurd belku ji gelek welatên derve jî wek ku behsê kirî Hind e, Yunan e, Brazîl e, gelek welatên Ewropî ne tê de beşdar in şêwekarên wa û ji bo karê xêrxwazî ev pêşangeh wê were li dar xistin.